Ji bo ronahîxistineke bêhtir li ser kêşeyên navxweyî yên Rojavayê Kurdistanê bi taybetî li bajarê Qamişlo ez ê berê xwe bidime cem welatî Delîl Elî ji bajarê Qamişlo bi min re ye. Kak Delîl dembaş em ê ji kêşeya karebê dest pê bikin ya muwelîdeyan. Yanî ji ber çi heta weke niha xwedanê muwelîdeyan tevî ku dibêjin kareba baş bûye lê hîna heman nerxe heman pere ji welatiyan tê wergirtin eger tu bi xwe ronahiyê bixê bêhtir ser de kerem ke. Temam, silav ji bo te û ji bo guhdarê RTV jî. Gelek spas. Sta mesela ez çar me tesîre kiribûn di do nîv û siya distînin. Kehrebe pir baş bûye. Milet û me do sir ji belediyên û ser vê pirsgirêkê bisekin bo mê edada deynin. Heddad jî danîne, rexm wilo jî xwediyê Moldata hîna deriyê welatiya dixin û serê empêra 2500 û 2700 jî wan distînin. Yanî her empêrekî 2500 û 2750 jê distînin her empêrek? Her her empêrek ha yanî kesê ê çar empêrî hebin 10,000 a ji wan distînin. Li derna di meselen yazdeyî hewlo do nîv do 700 e. Kêm ê go ser edad şixulî bi kesê hejmara pir ê go teqeyîd bi edada nake û welatiya hîn jî 10,500 û 3000 a distîne. Baş e kak Delîl, di vir de ev sera tesîra ku hatî danî nirxandin 10,500 her yek ampêr kengî bû wî wextî muwelîda çend saet e kehrebe da welatiyan? Mamoste wexta go kirin 10,500 tesîra belediyê nîzamî Dolar çûbû 3400 welat. Belê. Kehrebe bi carkê îtir nebû. Bes ana dolar jî şikest vegeriyaye. Zaid inu kehrebe teqrîben qut nabê. Yanî xwediyê welda qey saetkê pê dixe ya saeta tenê meldaxa rojê pê dixe. Baş e, hûn weke welatiyên bajarê Qamişlo we dengê xwe negihandiye rêveberiyên ser bi PYD ve, damûdezgehên ser bi rêveberiya PYD ve ku çareseriyekê ji we re bikin, ji ber çi xwedanê muwelîda bi vî rengî teamulê li gel xelkê dikin? Helbet me mutabaa kir, me mutabaa komînê kir, me mutabaa li muwelîdata kir di şaredariyê de. Ê ji me re gotin got temam em ê edada deynin û em ê mutabaa bikin. Lilesef esar jî nû done û soz dan me jî got nû xwediyê welda ê got te qeyid nebe qerarê em ê mehkema wî jî bikin. Çi qerar e ew? Qerara çi ye? Biryar çi ye kak Delîl? Biryar temîm derketiye eno serê em tê her saet 10 wereqe ye. Belê. Heseb saetê şixulî go bişixulîne, gor edadê bistîne, ê ev tişt tune ye. Hinek jê hîna edad çîne te. Baş e ev xwedanê muwelîda li tevaya taxên bajarê Qamişlo bi vî rengî teamulê dikin yan hinek zêdetir in, kêmtir in? Li kîja taxan e bêhtir? Bi Xwedê bi rastî di lêliyê de piçkî baş bûyî, piçkî şewşere ser çêbû, di riya Facebookê di wekî dir piçkî şewşere çêbû, miletê Hilêliyê feqîr jî. Bes bi li xêr menatiq ez miteekid im ku hîna jî vê tesîra zêde distînin û û tu mutabaa cidî ser erdê tune. Baş e kak Delîl me bêne mijara gazê. Yanî li Rojavayê Kurdistanê komînên PYD mehane çend qinînê gazê ji yek malbatê re derdikevin. Ew qinîna gazê bi çi qasî tê firotin? Temam. Bi ji berî dema sibûtiyatê xwe bîn û tefterayê ji bo teftera da. Ji bo qasê erê me derxistî ya pirsgirêkên wê hene bi rastî. Her mal ji mehê qenînak jê derdikeve û gelek mal qenînak di mehê de tu carî têra îna nake. Û ji bo tesîra îna bi rastî tesîra îna kê baş e, îna wek xwe ye. Û a weznê berî ana wez rapora xwe digo bi rastî ez nizanim min wezna bes ez kam ji te bêjim ino çile ye û çile bê ê pirsgirêkên wina çêbibin û mal serê 100% qedînak heyvê dê têra wan nake. Baş e kak Delîl, dema ku qinîna me her malekê tu dibêje qinîneke xilas bû û komîn nadiyê de ji ku dê gazê peyda dikê û bi çi qasî? Eva halatin her yek her yek îcaz bû halayî. Enta ê min qot bû min çûm cem reîsê komînê got ka vas bê gazim û tu dîsa teftera got xwedê ana tune yê min kilo tune yê û van meselen ji min lazim ez bê gazim. Xwede biran ji mala bavê xwe anî bes kes nî ku meqtû bin wê herin ji aliyê rejîmê ya ji aliyê heyteyê bihatir jî tînin û wezna wê jî siviktir e bi rastiyê tê pirsgirêk. Reîsê komînê jî got ku em zanin pirsgirêkê çi ye em ê civînkê ji bo vî tiştî çêkin. Yanî bes bi tenê soza ku dane wê civînekê ji bo wê çêbikin. Ev tişt me gote. Baş. Daxwaza weke welatî xelkê Hilêliyê ku tu dibêjî weke taxa Hilêliyê. Daxwaza we çi ye? Yanî we ti rêyên çareseriyê bi cora pêş bo ya pêşkêş nekirine? Daxwaza me tiştî herî biçûçik e û em li cihê xazê ne û xaz elhemdulillah bi erda me de heye û mitwefir e. Em dixwazin kengî em çûn dikanek bê tab'ê komînê bê em jî mist'ed in ku em îcraata komînê çêkin bes nefs el weqt kengî em herin ke welatî ku xaza me hebe. Baş e, gelek spas ji bo welatî Delîl Elî ji bajarê Qamişlo ku tu min re bûyî. Gelek spas.